طبعا بداية بێگومان دەستپێکێدا ئەم ئیرۆ پیرۆزباییە لە عەرەبستانە سیودی برێە باڵیۆزخانەیە وەیە لە شامێ لەسەر vekirina vê ofîsê dikin. Ev bi rastî delîla kurahiya pêwendiyên dîrokî yên di navbera Sûriye û Sûdiyê de ye, bi taybetî piştî rûxandina rejîma berê. Beriya hêsankariyên ku Erebistana Siyaûdî bi rêya balyozxane û ofîsên xwe yên ku dê di rojên pêş de li seranserê xaka Sûriyê belav bibin pêşkêş dike. Ji bo pêşkêşkirina xizmetên konsulî û vîzeyên hej û umre û serdanan ji bo welatiyên Sûriyê. Bêguman em îro di destpêkê de behsa ofîsekê xizmetên konsulî ya bi teknolojiyên nû jin. Xizmeta VIP û xizmeta ji bo kesên xwedî pêdiviyên taybet dikin. Ev yek jî nîşana ezmûna vê kompanyayê di pêşkêşkirina xizmetên konsulî de ye. Ku dê bi rastî bi destxistina vê xizmetê hêsantir bike û di warê lêçûndem û hewdanê de tesirrufê bike. Û dûrî wan ofîsên ku bi rastî rêbazên xapînov ji bo bi destxistina van pezendiyan bikar tînin. Helbet, bi vekirina navenda hêsankirina karûbaran ji bo birayên hêjayên li Sûrî re serlêder dikeve navendê û di nava herî zêde 10 deqeyan de karûbarên wî bi dawî dibin. Pasaport û belge jê tên wergirtin û radestî balyozxaneyê tên kirin û di nava 24 saetan de vîzeya wî tê dayîn. Heta em carinan pasaporta wî digihînin mala wî kesî. Bêguman, em vekirîne û heta ku ji destê me bê em hewl didin ku li bajarên din ên Sûriyê şaxan vekin. û li Şamê bixwe jî em du şaxan vedikin ji bo ku daxwazên birayan pêşwazî bikin û karûbarên wanên ji bo wergirtina vîzeyê hêsan bikin. تسهيل إجراءاتهم في الحصول على التأشيرة. طبعا تسهيل إجراء دخول الحجاج لمناطق. تم اليوم افتتاح مركز تأشير. Bêguman ji bo hêsankirina karûbarên têketina heciyên me îro navenda teşîr li paytext Şamê hate vekirin. Dê hemû corên vîzeyan di nav de vîzeyên hej û umrê jî ji bo demsala bê înşallah bên dayîn. Li gel dayîna bilêtên derbasbûnê ji bo welatên Kendavê û her wiha dayîna bilêtên derbasbûnê ji bo veguhestina rêwiyan û veguhestina kelûpedan.